eger hûn îdareyê ji Xwedê re bihêlin, hûn teslîmê Xwedê bibin, wê demê Xwedê li her derê bi we re ye. û bi awayekî herî baş bersiva hemû daxwazên we dide. Di jiyana rojane de daxwaz û xwestinên we hemûyan hene. Bi şev hûn ranazin. Hûn difikirin ez ê sibê çawa vî karê çê bikim. Hûn bi berdewamî şevên bîxew derbas dikin. Lê eger hûn xwe bispêrin Xwedê, hûn karê xwe ji Xwedê re bihêlin, Xwedê wekî ku hûn dixwazin, we digihîne çareseriyê kerî baş, ku hûn jî şers bimînin. Lê ji bo ku mirovan gelek giringiyê didin dinyayê, jiyana xwe ji bo li dinyayê xerc dikin. Ji ber ku jiyanek dinyayî tercih dikin, ew ji Xwedê re dibêje Rabbê min tu hinek bisekine. Pêşî ez ê karê vê dinyayê bikim, paşê ez ê karê te bikim. Xwedê jî ji wan de dibêje ey evdê min, tu berê xwe bide min ez ê karê te bikim. Hûn çi dibêjin, kî zan rihettir e?